derê baş e. Konferansên navdewletî pêşkêş dike. Rûşdî daxwazê ji Ragirê Kulîja Zanistên Mirovatî Profesorê Alîkar Diktor Faxir Hesen Bilal Fermûd peyva xwe pêşkêş dike. Destpêkê xêrhatina hemî mêvanan bi taybetî her sê mêvanên ku ev weke dê bernameyê birêve bin û gelek û gelek hêmin û nîsê me heta vê xêrhatina Doktor Elmanî û Dîdarê Kurdî û hemî mamostayên Kozanê gelek xêrhatin ser çavan. Wek ku zanîn ku ev duwem sempozyûm e di werzê me yê di wê de û berdewamiya sempozyûmê dike werzê yekê. Wek ku diyar ku ev vê carê ser Sêmêl û dewrûberan e. Ev wisa siyaseta senterê me wisa diyar dikir ku ne ser bajêrê Zaxo bi tenê em kar dikîn, ji derveyî bajêrê jî û her pirseka netewî, niştîmanî, Kurdan re girêdayî xwe lê tê xudan. Vê carê jî ku wek ku diyar e ji bijînê ji nav û nîşanî ser dîrok û edeb û rewşenbîrî ya bajêrê Sêmêlê ye û ez ê nûke derfetê dim ew dost û biraderê ku lê nûke panelê bireve bin, bila gelek bin şola mutfakê baş ji vî panelî bibînin. Baş mamostayê hêja û qutabiyên xweştivî hêja alîkarê serokê zankoyê rêveberê senterên me li Zaxo hemî ragirên me mamostayên xweştivî hemî bi xêr hatin ser çava. Her wek ku diyar ev rûke me sempozyûnek taybet li ser bajêrkê Sêmêlê yan bajêrê Sêmêlê heye. Em dê hewl din ji kuşî û goşenîgayên cuda li ser evî bajêrî û dîroka wî û aliyê rewşenbîrî û kultûrî baxivin. Sêmêl di koka xwe de di wek em bêjin bajêrekî kevnar wek dîrokek kevnar hey. Her wisa bi girîka biçîk alê rewşenbîrî de hête naskirin. Em dê sehkinê ku evê girîka biçîk çi pêşkêşî rewşenbîriya parêzgeha Dihokê, rewşenbîriya Herêma Kurdistanê bi giştî kiriye. Ji bo vê yekê jî em dê daxwazê ji panelistên xwe yên hêja kin. Lê berî ez daxwaz kim her çende doktorî amaje pê da, wê ez amaje bi xalekê bidim ku armanca me wek Zankoya Zaxo, her wisa wek Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî hewl din pireka rewşenbîrî, kultûrî di navbeyna xwe û civakî de çêbikin. Ji bo hindê ku em bibînin sertaserî dinyayê her zanko ne ku werçerxan û guhorînên mezin li ser astê civakan çêdikin. Ji ber vê çendê me nevê em wek senter yan em wek wek zankoya Zaxo ji vî kultûrî yan ji vê guhorîna van werçerxanê tenê bêbehr bin. Ji ber hindê heger em sehkinê dirêjehiya sala xwandinê de werzê êkê û heta dihe devî werzê me yê duê xwandinê me çendîn sempozyûm li ser babet û mijarên cuda çêkirîne, ji rewşenbîra û nivîskarên me bigire, me ristê girîne, her wisa me li ser bajêr û qezayên cuda cuda çêkirîne û hewl dane ku em bizanin çi li wan bajêra qewimit, astê rewşenbîrî, kultûrî, berevkî ve çi, her wisa çi çi kêmasî wî wî cî hene yan daxwaza rewşenbîr, nivîskarên me çi ne, ji bo hindê em bişên çareyekê yan heleka wesat navbeyna bo çareserkirina van arîşan bibînin. Hûn dê ez gelek dirêj nekim, em ê derfetê mamostayên xwe din, her sê panelîstên me yên hêja, Mamosta Îsmaîl Hacanî, Rêveberê Rewşenbîrî û Hunerî di Sêmêlê, bila kerem kir dê bo me li ser bizava rewşenbîrî di Sêmêlê axivit. Her wisa romannivîsê me yê hêja Sebrî Silêvanê dê bo me behsê rewşa edebî û çandî li qeza Sêmêlê bi giştî kir. Mamosta kerem kir. Gel evê çendê mamosta û dîroknas Şewket Taha Şahîn dê bo me kurtiyekê li ser dîroka Sêmêlê axivit. Mamosta ber bi xweşhalî ve mamostayê min amadeyî û navê cî bû. Pir mamosta. Nûke jî em ê derfetê bi mamosta Îsmaîl bin ku bo me li ser babetê xwe yê destnîşankirî baxivit. Demê destnîşankirî de fermo mamosta. Xwedaviyên hêvija hêvîdar in telefonê xwe bêdeng bikin her wisa guhdariya mamostayê bikin çiko zehmetek mezin kêşe û evro di vê baranê de gehiştiye ber me. Pêşiyê roj baş mamosta hêja Feqatê Xoştivî sipas bo senterê vekolîna û vê awaydanê. Heke em behsê rewşenbîriyê bikin. Her cihekî divê te bigerin bo dîroka hebûna xwendingehan. Sêmêl bîra min tê heta sala 70 kêmtir ji 100 mane. Medreseka axir tîne wê herî hatiye avakirin Zivareş dayê Mehmûd dayê Erebekî Mûsilî medreseka axir tenê sala 50 vekiriye. Cara yekê navê jî Sêmêlê hatiye vekirin li 11 Adarê sala 70 Seydayê me Ehmed Zero wekî rêveberê medrese dest çekirî tenê vekirî. Koçî min behsê medresê kir. Heke em behsê rewşenbîrî bikin, rewşenbîrî ji medresê derdikeve. Erê bajarekê dûrxana wî ya xwendinê sala 50 bin, navendî sala 70 bidin, ekîd lê rewşenbîrî lê zehîf bikin. Lê germa rewşenbîrî zivirî bo fetra salên 80 de. Komeleka gencên welatparêz, welatperwer, hesta netewetî berê we da xwendina kitêbên Kurdî, ew kitêbê kêmên hingê bi dest kevtin. Teqrîben em şeş heft hevalên Kurd ê şiwa Beyar Bavî û te Zaxo dîtin. Beyar rolekî baş hebûye bo peydakirina pertûka Sêmirê. Yanî bo nimûne dîwana Sewra Azadî ya Cegerxwîn yê deref min gotî di hefteyekê de latînî ye di du nusxa nivîsî bi tîpa erebî bi destê xwe êk bo min êk bo te. Zaxoyê me bû def rehmetî Seyda Xalid Hisên. Wisa kitêb kêm bîn. Lê ew şeş heft hevala mesela ez, Îsmet Mihemed, Beyar Hîdî em gelêk bûn. Heval her ku ji derve me mesela Sidê Hesen Îbrahîm, Kirmanc, wek Sebrî Hîdî ku ji wan gencî xurt bû dest bi nivîsîna çarîna kir û hewla nivîsîna destana me jî dikir. Mamosta û pêşengên me di warê rewşenbîrî de Nîdî Zifrên, Seyda Smarta Şahîn ku sala 76ê dest bi nivîsînê kiriye û hewl daye ew ferhengê çêbike û ferhenga sala derketî. Her wisa mamosta Fazil Omer ku hingê Sêmêlê dixwendin û Duhokê, ew jî destpêka salê 80 de destê nivîsînê hebûye û êkî ji wan kesan bûyî li van de êxisê hereka seqafî li Duhokê hemî jî meselen Mubara Peyv êkî damezrînê Sedayê Doktor Fazil e. Her wisa li dergorê Sêmêlê me mamosta rehmetî Xwedê lê Rêsan Hesen hebûye xelkê Xankê. Darülmuallimîn ew ê hingê dest bi nivîsînê kir û çend têkistê wî yê teyî wî navê hevalekê dî xakê bi navê Hesûn Cehwer ewî jî her destpêka di sala 82, 83 cara êgê êkî xelkî Sêmêlê kitêbek çêkiribin wek Hesûn Cehwer ew bi ber Almanya jî tên û heta nika ew kitêb têne jî heye teban navê wî Bangê Dûr. Şariya mamosta hebûna destvedana edebiyatê dikirin lê kitêb çênekirin. Ev e heta çê bêjin derbo sala bidata 80 de. Lê piştî 85 hêva bizava rewşenbîrî Sêmêlê serhilda. Me hewl da komeke hevala rêberiya rehmetî Ebdulezîz Ebdulkerîm Hacerî. Rehma Xwedê lê bin Ebdulezîz gelek yê min defre min piştî ji Kurdî xilas bûyî. Kêmtir ji sê salan 120 made parave kirin govar û rojnameyên Kurdî, zimanê Kurdî çi Erebî. Hemî terkîza wê li ser nivîsînê bû mihamat îhmal kiribû. Qetir xwe da naskirin wekû rewşenbîrek û rojnamevanek. Me hingî hewl da em govarekî derbêxin, em li dikanekê kom bûn, dikana hevalekî me li Rûxay Denmark jî kir, Sedîq Batêlî. Seyda Sedîq gavî Bengîn e, gavî Bengî Silêmanî. Ev kaseta Hesen Şerîf ya êkê axlefa peyvê pî peyvê kat Sedîq bû. Hingê Sedîq dikaneke bû, ew dikan wekû merkezê me ku me li wê hewl dida ku em dê govarê derxin. Hemeke ço Sedîq revî, ez hatime girtin derbarê revî, êdî min bi xwe xwe ji wan dûrê xist. Piştî min wekî koçer bin Îngilîzê em me Duhokê dîtîn, min xwe ji wan piçekê parast bi rastî. Heke ez çopa me ji nav ez şer dereng me ku bigî. Lê piştî salê serhildanê teban dinya bi dinyayê xwe bî. Yekemîn car, yekemîn kombûn, piştî em ji çi hatine xanê me kir, me biryar da bingehê Roşenbîrî Sîmîrê me damezrand. Mecmueyeka baş hevala Doktor Fazil Gelme, rehmetî Remezan Îsa, rehmetî Têlî Salih Mûsa, bêjûda Mihemed Osmana, Kak Muslim Bakirî, Luqman Asihî, Seydayê Sebrî, Seydayê Kemal, Seyda Qeydar, Mecmueyeka hevala Hesen Silêmanî, Kirmanc Hekarî, rehma Xwedê lê bikin, rehma Xwedê lê Fewzî Mihemed Yadîn. Me hewl da hêşta 50 dînar înan me govara gelê xist bi navê Govara Tîroj û 12 jimare jê derketî û şanazî jê dibêjin yekemîn car piştî serhildanê govareke serbixwe derket seraserî Kurdistanê, govara me bû Govara Tîroj Sêmîne. Ez bîr nekim hevalekî dî me heye navê Elî Îbo di wê fetrê de ewî jî gelek destê heza nivîsînê hebû govarek derê xist bo zaroka bi navê Adar du jimarê jê derketin. Piştî me ew bingeha bi rê ve birî heta teqrîben dorê 97 98ê modelê sensera derket. Me 99ê konferansek kir li daîra me ya stûdyoya merkeza roj bû. Haziriya baştirîn û serê deverê heta Batêlê bira heta Xankê û Şarya û tenayî jî bîra min tê Amîna Zekî, Kak Yusuf Sebrî, hevalekî din a min Mihemed Şerwa. Me ew jî daxwaz kir konferansî me propozerek çêkir, me bilê wezaretê me îcaze wergirt. Wî semtêrî de wextekê min bi rêvebir piştî hingê ez bûme rêvebirê rewşenbîrî me Zêde Kemal Babî Dilêr destnîşan kir û em bo Xwedê bêjin dewrêka Sebrî ne ku defin bînin piştî Sebrî ji Holanda hatî rolekî baş hebû wî semtêrî de tewîkirina genca û handana wan pere felsefê. Berî hingê me şi'rê dixwand, çîrokê dixwand, roman dixwand, me nizanî felsefe çi ye. Bi derdima nuqtekê bêjin, rojekê Doktor Emîn Ebdulqadir gote Mismar Sêmî de bûye paytextê Rewşenbîrî bû. Gote ev ji hezbûna masterê hêdî hêdî. Gotî ez mamosteyê zimanê kurdî me. Gotî min riste dana qotabiyan. Gotî her yekî ji hewa dê bo min 100 rista nivîse. Mesela pêkirin pêşê, êkin paşê, ez nizanim ev tiştê gramerê. Gotî wextî mereqe birê xwe derê gotî nivîsî Sêmî Esîna Behdîna ye. Got min got ev Sêmî de çend esreyî ne birê xwe dê mala te. Got ez wereqa kom dikim berda, min ew wereqa rakir. Wextê min gazî teleba kir gotî karê ev Sêmî de keh dê esreyî bo bajarê xwe. Gotî derket cihêlekî Şêladizê. Min gotî tu Şêladizê kî dî tu mehsê Sêmî dikî? Gotî Seyda Sêmî de Ismaîl Hacanî heye, Sebrî Silêmanî heye, Ismaîl Taşahînî heye, kî heye, kî heye, kî heye. Paytextê Rewşenbîrî ye. Li Cenab Şanazî dikin piştî serhildanê me heşt senterê Rewşenbîrî damezrandin ên komalgehê xwe Tenayî, Usûlîkê, Xankê, Şarya heta komalgeha Qereçayê me senterên xwe çêkirî. Komalgeha Kurdê me di awarê Sûriyê me koma Qamişlo çêkir. Kurdê me di aware yê Girêgewrî, Erîş Kempa Erîş ya xelkê Bakurê me bo we tîpek çêkir bi navê Tîpa Feraşînek ez xelem nebim û me pêş tîpên hunerî hene Tîpa Şarya, Tîpa Yalmazge Şanoyê çar cara baştirîn xelatê şanoyê yê birî ser astê Kurdistana mezin li Diyarbekirê, Arekê, li Sine û du sê cara li Kerkûkê, li Hewlêrê, Silêmaniyê baştirîn xelatê dî. Yekemîn car govarek bête çapkirin sebaret şanoyê me li Sêmirê derê xist. Ez xwe memnûn kes lê bûm li ser nivîsîsa kak Helket Îdrîs Abid. Mirov heqê mirovê camêr nexwe me cihê negehê navê Mihemed Ezet gencek e. Bi şiyanê xwe timî govarek destpêkê derê xist govareke hunerî navê Duman piştî hîngê radyoyek çêkir. Piştî radyonê weke televîzyoneke heye, dezgayeke îlamî li serbixwe genceke Ethînê birazayê min dilê re ye. Bi tena serê xwe û komeke gencê xwe bexş dike. Radyona xwe birêve dibit, televîzyona xwe birêve dibit û heyvanê jî govara xwe ya wekî werziyê dike, govara Dumana hunerî pêşkêş dike. Bîra min de 91ê ez berpirsê nivîsîngeha rêxistina Otabiya bûm ya partî hingê rêxiraw nebû û ez endamê lijna Sêmîlê ya Yekîtî Otabiya jî bûm. Min du kar dikirin. Ez bûme midûr terbiyê Sêmîlê. Hingê terbiye nebû hema her medreseka şaxir hebû da ên dijna me ka mamostakî. Me bîra min tê 14 heval me han dan biçin dersa bêjin hindek şa şehada çarî edadiyayî bes dergihist medresa û Sêmîlê nenegirtin ji ber çi? Çunku berî te'lîm berî serhildanê Sêmîl hin te'lîm kirîbû stafê karmendê şolî di wezareta terbiyê Yan hemî aglaba ereb bûn, camî re zehf bûn, feraq çêbû. Vêca me vê wek feraq tecî kir. Min bû çiya sohbete got. Hîngê qazan Sêmîrê hemî sê mamostayê ziman û edebê kurdî hebûn ku kulliya em bêjin beşê kurdî xwendî bûn zankoyê. Êk şiya Seyda Îbrahîm Ehmed Simûk, êk Seyda Tusî û rehma Xwedê lê bir. Mesîhekî me Sêmîrê bû û êdî Seyda Xalid xelkê Şamê. Seyda Xalid ço xaric, şaxir ketê medresa bes dersên xwe ne polê wîzarî. Evê dîtin me tecrîd kena. Seydayê şew xwace birayê Seydê Şewket berê xwendingeha Şeytan hate derxwe gotî min mamostayekî kurdî ji te bitişkîne. Kes nenasbîne meriv bes kurdî zan bû û binivîse. Mam ez mecbûr bûm gotî ez bi xwe dihêm dersa bêjim. Du roja ez diçûm min dersên xwe kir merheba Şeyda bîra min tê rojê şeş mihazere gotin şemba gotin hemû xwebexş bes da dergê medreseyê te girtin. Min got çi ev nimûne got hîngê Sêmêdê sê kesan tenê zanîn kurdî yanî bên kurdî şehadek hey perwerde çi adab kurdî xwendin. Hemî qeza Sêmêl. Bes ewro elhemdullah her maleke Sêmêlê keçek û kurekî me derçûyê adab kurdî ne an perwerde kurdî ne û mebesta min zimanê kurdî sere serê heva sere serê van zanko û hikûmeta me bi xêr heyîdî em paş ve nazivirin hemî pêş ve çin. Heke min navê hevalekî xwe ji bîr kir bikin ez pêş wext lêbirînê dixwazim. Me wexta me û ez supasiya hevokên careke dî bû guhdarî awa û supasiya vê destpêşxeriyê dikim û berdewam bin û em destxweşî we dikin. Spas. Roman nivîsê xwe yê hêja bi mamosta Sabrî Kerem. Gelek spas Sîber Gule. Spasê dest mayê bo mecberê. Silav û rêz bo hemî mehmanên amade, diktor û mamosta û xetabiyên pêşeng. Me me li jor belge diktor Faxrî, diktor Hogirî çekê methê senterê kir, senterê Vekolînen wan zankoa Zaxo ya şûr pitir ji dilxweşiyê bo min ku Zaxo bi xwe ye. Yanî ya bi zaveka rewşenbîrî, sosyolojî em bêjin, berfirehtir em bêjin, tiştekî ne çaverêkirî bi rastî ku tehewulatê mezin li ser destê tu hemiye dê peyda bin, ev e jî cihê dilxweşiya me ye ku em Mewdaya nêzîk dikin wisa êdî ev sinorê cografî dê lawaz bin beramber vê bizava mezin a rewşenbîrî. Ji ber hingê jî supasî bo hemî layenan ev ê ku ew parê sivik bi kurd kirîn taybet Zankoa Zaxo. Derbarey Kanalê me yê Sêmeyê Dîrok, Edeb û Rewşenbîrî zêde Îsmaîl behsa rewşenbîrî kir, spasî me. Ya edebê di mewzûrek dî de em berê xwe didin. Qonax ji qonaxê cuda ye li Sêmêlê. Qonaxa berî serhildanê. Ew ez û zêde Îsmaîl û belkî hinek hevalên me yê dî zêde Şoket em belkî genc bîn belkî hinkê îhtîmala dîka wek zêde dilêr nebî hema. Yanî pitir teyorî gihişte me hingî tilê desta kes hebîn ku me tiştê wan xwandî. Ew qonaxa bi qonaxa derbirînê tête naskirin, ji ber ku Sêmêl bajêrekî erebkirî bî, ji hemî bajêrên deverê pitir teerîb li Sêmêlê hebûye. Li gel rêzên me bo wan malbatên ne kurd li Sêmêlê bi siyaseteke gelek şofînane derheqa deverê de dihate kirin, teerîbkirina deverê yanê. Ew hewldanên ku di edebiyatê de peyda bîn pitir redfe'l bîne bo wê siyasetê, pitir derbirîn bîne. Baştirîn şêwe jî bi kar îne sembolîzm bî yanî gul û kew û çiya û yanî bilve bilve ji ber ku desthilateke reha hebî li deverê. Pitir wesifkirin bî yanî em çi bêjin az'afil îman bîye bes pa ew berê binyatê bî rastî. Ji ber ku min bawerî bi serhevbûnê heye yanî terakum. Hemî miletên dinyayê, hemî civak, hemî bereyên roşenbîrî dinyayê bi terakumê pêş dikevin ne kesekê. Yanî eger Nîçe neba berî 100 salan, eger Suqrat neba berî 2000 salan îhtîmala Sartre jî nebî. Min îmana vê heye yanî. Em bereyên cuda cuda ne û bereyê me êk e. Ji Yûnanê û heta Almanya û heta Kurdistanê û heta her cografyeke çikî derdê me êk e. Li hemî welata ev qonaxe tê re derbas bîn qonaxa bindestiyê û welatfe'lê ku beramberê bindestiyê. Sêmêlê jî ev tişte heye. Pitir di şi'rê û wan hewldanê seretayî de hebî. Were qonaxa serhildanê her ew kesên ku berî wê qonax bîn bi hera fitir tê de beşdar bîn em xwe gelek biçî bîn wî demî. Ew qonaxe teşbîha wê wesifkirina wê biçek ferq e ji qonaxa berî wê. Her dîsa şi'r bîye. Şi'r bîye hewldanê gotarê hebîne. Bes ew ne rêkxistina serhildana me ya pîroz ve diyar ku pitir yanî xwezayî bîye, hemasî bîye, ew întîbaa sernivîsînê jî peyda bî. Yanî ew feraxê ku hebîne di civaka kurdî de wekir her nivîser bibin rojnamevan, her nivîser biçin govara derêxin, yanî pitir şaîr bîne. Ev e wek helwîst û derbirîn bî bo wê Gorîna ku çêbî serhildan dijî serdesta dijî rejîma Be'es êdî hemasek zêde çêbî, xwestek gelek bîn bes emkaniyetê wan a mehdûd bîn çikî tiştekî nîbî bi rastî. Û Sêmî Şiya wek wek polarîzekirin ez bêjim yanî îstîqtab şiya bibite bingehek bo deştê hemî ji mefreqê heta gelê. Şîrgeliyê Zaxo heta mefreqa Dokê, belkî pêlê wê derveyî Dokê jî çûn heta geşte Dokê û Zaxo û deverê dî û pir. Ya mayî wê qonaxa piştî wê, qonaxa em bêjin piştî serhildanê an 2000ê heta îro, qonaxa tebîrê xilas in vê, qonaxa derbirînê xilas, qonaxa pirsyarkirinê hat bêjin. Eva bo min gelek a muhim bî ku li devera me Boçî li Sêmêlê belkî li Zaxo jî gelek deverê dî jî dê ev pisyarê te kirin. Boçî tu qonaxê de hest hesta diaxiv, derbirîn hebî, tercumekirina bûyera zimanekî edebî, hemasî, bes boçî pisyarkirin muxeyeb bî. Cîlê nî yê Sêmêlê ev ê piştî serhildanê û em jî li gel qonaxa tebîrê bi domahîka tîzbetê ne. Weke em neşên behsa şairê Sêmêlê ku Zêde Îsmaîl bû yanî teqrîben me şair hema yê dayîn alekê êdî romanê serhilda, hizrê serhilda, felsefê bû jî qonaxa tebîrê xilas. Me îhtîyac pê nemaye xilas. Me serhildan berî gişt sal e tebîrê dikir ew mamosta û hevalê me yên berî me. Piştî ku îmtîdada wan a hatin me hemasa xwe ya kurdîniyê serhildanê da heta çend sala piştî vê got, Ev ê hemasê em westandin. Em ê car dî hindek pirsiyarê wicûdî ketin. Boçî em hatine tarîkirin? Boçî filan bajêr pêş dikeve di Sêmêl wek xwe ma? Boçî em dereng dimînin? Boçî Sêmêlê pitir teshiya tê dayîn bes boçî bil miqabile siyasetê pê newisan û gelek boçî hatin ava boçiya berê Nivîserî an xwendevanî ji tebîrkirinê, ji hemasiyetê da tewîl û pirsyarkirinê û ev e bingehê şano romanê ye. Ez xwe yek ji wan kesan me wisa min roman nivîsî. Yanî van pirsyara wer bike. Însan li gor hacetê bersiva xwestekê dide ne yanî keyfa xwe. Tu edebiyatê tu neşê hilbijêrî wela ez ê çîrokê binivîsim, ez ê romanê binivîsim, ez ê şerê binivîsim. Ew biryar ne destê te de ye. Ew kes jî bêjte te rojekê ez ji keyfa xwe dihêlim ji yên me çi dinivîsim, nisbetî min îstîfaman tê serî hev. Em biryara nade tî barî de. Bêje tu navî kê çê bike, ew biryarê te di. Qeder be, nesîb be, rojgar be, jiyana te be ewa ku ji destpêkê heta dimayekê dewrê te yê hebûna te di waqeyê de ew ku li gel gelek hokar e biryarê din tu kî sabtê an arastî dikiribe. Vê santa sê de her çende bergehê tu yê însiyatîfên biçîk hebînê şanoyê Qisqa romanê Semîre Serhed û Dîbay têt biçîk ez gere ca min digote Seyday Dilêr û Cihêledîn Semêle min digotê wextê ez we dibînim li Semêle yanî belkî şewab nizanim wextê em gere ca behsa medreseya rêwaqî dikim an ya meşreriya Aristoy ê me Semêlê jî ev hevî. Hindek ji heft saetan me minaqişe dikirin ji hêla hemîn dor me komê dibîn pirsyar e. Heke zemanê berê me da navekê li medresê kirin. Yanî medresa rîwaqî ne hindiya me Sêmêlê bî berfireh. Medresa mişerî ne hindiya me bî. Aristo 5 kesên dî diketin. Yên me 20 dî mana yek ji wan zêde dilê bî. Heft saetan me nîqaşê dikirin, şeş saetan felsefî û me ser dor xwe dana me pirsyar dimayekê dikirin. Heger şahidek hebaya dawan hema tedwîn kir. Hezên Seyda Îsmaîl e hindek camêrê dîn e me ev cihê de kom kirin. Me ew pirsyare kir. Xalek li vêrê çêbî nizam deverê lê çêbî an ne. Êka wek Seyda Îsmaîl, êka wek Doktor Fazilî, êka wek gelek camêrên dî. Bi hukmê mijîl bîna wan bi saziya ve min şiûr kir vêt ez dewrek dî bikim li serê me. Ez neçûm nav saziya de. Mesela senterê bi rewşenbîrî, dezgehê bi rewşenbîrî ev mamostayên me ji me standin. Birin. Min şiûr kirî dît vêt ez pitir nêzîkî genca bûm. Û me ew dewre kir baş bî supasî ve yanî. Ez dibêjim heger me wenekiriba ew ew cihê ne di avî bin. Di kes nebî pêşta wan. Çikî ev seydayê dî ye vêt me gotî. Barek dî de xizmetek baş dikirin, mesela di barê rewşenbîrî de, di barê akademî de, di barê saziya de. Ê bes ew ji hêla helê neşê biçin saziya. Îcar vê çi me bê xwe da, ew çêxane û qehwexane û kolan û malê di nav xwe kire cara. Me ew hereke kir baş bû sipasî be. Gotar hate pêş, roman hate pêş, şano hate pêş, rexne hate pêş. Zimanê rexne û ziman xwe jî hate pêş. Şehdekiya hemî nivîserên deverê Mêzaqo jî ku zimanê herî baş li Başûrê Kurdistanê zimanê deştê ye çimkî îmtîdada her du cizîran e. Cizîra me ya Girê, Botan û Cizîra me ya Rojava û hemî nivîserên Behdînan ev ê berî me û xwedan kedek mezin bêjin zimanê herî tendurist zimanê me yê vê deve ye. Pitir nêzîkî Kirmanciyê ye heta bi vê herdu cizîra bû. Yanî ev semê li pêş ketine ferqên çepke ziman, roman, şano, rexne û gotar. Ew erebkirina Sêmêlê pirsyarek bû min çêkir gelo li hemî dinyayê eger hat û li cihekî ciha meselen Zaxo siyaseteke ne ciwan ya erebkirinê an ya çewsandinê bête kar înan dê çi beramberî bibû? Yanî redfe'lê cemawerî yê miletî dê bide çi? Ez gelek car bêjim eger ew te'rîfkirina hemî li ser Sêmêlê neba tu bêjî em berev van pirsyara çop in. Ana min de îktîfayê bi şi'rê tenê dikim. Wextê ez berê xwe didim civaka Sêmêlê misilman e, êzdî ye, mesîhî ye, kurd e, ereb e, tirkoman e, îhtîmal e gelek ji aliyê neteweyî, etnîkî ve gelek ciyawaziyê teyîn. Ba bo çi em têke dikin? Ba bo çi em dijî yek ranawestin? Ba bo çi hikûmetê Iraqê yanî vêk şon pirsyara me dî pêr min malê min û dora diaxivin. Bo çi hikûmetê Iraqê hemî hatin neşiyan Kurd û Ereba birdine hêj. Hîn hemî jî şahid in vê gavê Erebekî ji binê bereyê vê demê dêne serî ya serê xwe. Belkî ez bawer im ew jî dê wisa rêzê min neke. Ha eve tesaûlatê edebê eve ne yanî yê sosyolojî ez dibêjim. Îca evê me bi çî kir were Sêmêlê. Boçî ew zulm û zorîya li ma hatî kirin hemî ma em çi tişt in yanî ma em xirab in an em hêz in ji lew ma em di mayê nehatîne. Her malek sê ca hatî tehrîb kirin û her malekê şehîdek û her malekê mefqûdek û birîndarek. Ez çawa ji derheq vê trajîdyayê derkevim reyê min şiir ji derheq naderkeve. Boçî şiir tenê Li ber dilî me didît. Şiira kurdî li başûrê Kurdistanê berî serhildanê dewrek baş kir. Dîsa ez ne ku kêmkirin bo şiirê ji ber ku şiir gelek a bilind e. Bes tesawiratê me yê jiyana me girêdayî hebûna me, girêdayî çarenivîsê me ne şiirê de ne di romanê de ne. Ha ji bilindê Roman sefêrê me naqetiş. Û şikir hêlê tu berfireh bî gehişte Zaxo, gehişte Dihokê bi xwe. Berî me li Dihokê roman nebî ji bilî Seyda Nafa Eqrabî tecrîbe kir û Kerîm Diyar. Bes nûke dî diyar de dehan cihêlên Zaxo, Sêmêlê bila sewiyeta wan ne baş be, bila mistewaya wan rexne li ser hev be. Bes tecrîbê baş in dê rojek ji roja bibe kar. Tiştê baş her cihekî her cihekî siyaset û hukimranî duristî wezîfeta xwe nekin edebiyat darê xwe dikeve. Salên hefteya û heşteya û notan a heta vê gavê senî derve çêbû. Yanî em ji wana vêşêrin em îhsasê dikin ciyawaziyeke ya manatiqî. Neşê bêje Sêmêlê girîka kevnar e û Sêmêlê rehmê felsefê ye û Sêmêlê paytextê rewşenbîrî ye û hemî dever pêş bikevin Sêmêl pêş nekevin. Ev te teqrîben paradoksek e. Ji ber hindê nivîserê Sêmêlê an ew kesên serqalê edeb û rewşenbîrî di cihê tebîrê şi'ra hatin êdî tesawula damezrandin êkê di şanoyê de, êkê di romanê de, êkê jî di gotara siyasî de. Yek ji wan kesa ev camêr e, çîroka nivisî, çîrokê tu hemû tesewula tu rexne ne. Çimkî em ji hemasê û hesta têr bîn, me gelek çavê serê xwe dît ew. Belê. Wekî dî cihê sipasî ye pêkhata Sêmêlê rastî em hemî ha bê awarte ez dibêjim em hemî nivîser û edîb me îmana pêkve jiyanê heye Sêmêlê. Hîç ciyawaziyek rojek ji roja di berhemê xwe de me nekiriye, ne roman, ne şano, ne şi'rê giştî, edebiyat di navbera pêkhatê di Sêmirê de, meselen Krîstiyanî, Êzdî, Musulman. Ev dewlemendiyeke me şiya em vê ciyawaziyê bikine hêzek ne bikine para lawaziyê. Û xala dimayê kes îşaretê pê didin ku ez spasiya hemî hevalê xwe dikim ev ê ku berdewam in Sêmirê ku me nebû Sêmirê tenê dinivîsî. Belkî noke ez yek ji wan kesan xwendevanên min zaf û fitirê Sêmirê. Ev e cihê şanaziyeke mezin a bo min. Spas bo. Gelek spas. Gelek spas. Destê te xweş mamosta. Hatiye jî tê de xwezê ji mamosta Şewket re dest bi kanalê xwe bike. Her mamosta. Spas mamosta. Mamosta spas. Peyva min dê li navê Sêmîrê çar be. Layê îdarî mêjoya pêkhata û şîvan mêjoya wê jî eger berdewama mêjoya hevçar Tirkiye tê ser. Ewê kevirbirina peyva sêrê boçûna cuda bimîne. Boçûna ke hayê dizivirin te aslekî kurdî. Li du berga pêk dikin. Sê mêr yanî sê sêgir, sê gir an sê mil, sê gir eva peyva kurdî ya ji du berga pêk hatiye. Boçûnek ji zibirta aslekî siryanî an aramî, siryanî deqîqtir e û siryanî Îmtîdada aramiyetê ye. Zivirên te aslekî siryanî û dibêjin tişek an dibêjin şimala an şimala yê hatî. Yani şimal yani rexê çepê yesar erebî. Hindek jî dibêjin ev Simwêl, ev Simwêla Mu'cem Buldan de hatî. Dibêjin ew Simwêla Simêla ev wê ye. Ji wana Doktor Emad Ebdulselam Rauf di kitêbê xwe de îşaret dide dibêje ev Simwêla Yaqût el-Hemoyî behs kirî ew Simêla ev wê ye. Di wesîqaka Osmanî de 1534 ê de Sêmêlê bi vê sîxetê hatî Sim'ê. Sim'ê wesîqaka Osmanî ya 1534 ê. Di her wesîqaka Osmanî de li 1909 ê Sêmêl û diyar e ji wesîqê behsê Sêmêlê ye. Vê sîxetê hatî şimala 1909 ê. Her çende Sêmêl jî hatî gelek wesîqa Sêmêlê hatiye nivîsîn. Bes di vê wesîqayê de şimalayê hatiye nivîsîn 1909 ê. Li nivîsîneka serdemê Aşûrî yê nû, nivîsîneka Aşûrî Bajirekî hey dijnê Şadî Şamala, Şadî Şamala, ew Doktor Amr Cumeylî ustad e li Kulliya Athar a Camîa Musil. Min peywendiya wî hey û ewî meqaleyekî mezin jî nivî ser cografya tarîxî ya vê deverê. Ew dibêjit ev Şadî Şamala bijit Sêmela bike ya. Ne tekîd û tarîxa kevn mirov neşê tekîd yanî illa tercîh. Ew tercîh dike dibêjit ev Şadî Şamala Sêmêla ev bike ya û ev jî belge û delîlê xwe yê tayîn. Ev goçûna hemî yê tayîn dîtina min ev goçûna hemî durist in. Çiko heyekî ya serdemekî ye. Yanî dûr nîne wek ez qenaeta min Şamala bit, bibite Simwêl, bibite Sim'êl, bibite Sêmêl. Yanî eger ez wesa tercîh bikim ev dîtina min. Layenê kargêrî an layenê îdarî Sêmêl gundekî biçûk bû teban. Ser eger dihok bûye nahiye 1850 Tabi'ê Dihokê bû. Eger Dihok bûya qeza ji 1873 her di sala gundekî biçûk bû tabi'ê Dihokê bû. 1957 ya bûye nahiye. Her çende ya belave ye ku 1954 ye. Yani gel erdê 54 ye bes bê bê wesîqa, bê delîl. Yani delîl û wesîqa bi dest bikefin 1957 ya bûye nahiye. 1978 ya bûye qeza 1978. Mêjoya pêkhatan Mesîhî taban, Mesîhiyeta kevn a. Kêmî bi kêmî ziveta qernê çarê ye. Qernê çarê yê mîladî. Îhtîmala berî qernê çarê jî be. Bes bi kêmî em dişên bijin qernê çarê mîladî Mesîhî li Sêmirê Mesîhiyete gihiştiye Sêmirê û Mesîhî hebûn. Û ji kevn taban Mesîhî kildan bûn. Kildan bûn ji Mesîhiya li Sêmirê heta 1892. 1892 ew hemla Ferîq Omer Wahîd Paşa Sêmê wêran bû, heta wêran kirin. Êzdî jî lê hebûn taban nemane li Sêmêrê, fala jî hebûn nemane li Sêmêrê. Bes me behsê fala dê kildan hebûn ji destpêkê û ji kevn de û heta 1892 yê. Ema Siryanê Rojava ew dibêjin Yeaqîba, Yaqûbî tenê berî qernê hevdê an destpêka hejdê nabû hebûna we hebûna we li Sêmêrê. Me got 1892 yê fala nemane li Sêmêrê. Piştî fermana Omer Walî Paşa, piştî şerê yekê yê cîhanî bi taybetî 1921 ê Athorî. Asûrî hatine akincîkirin ji layê Brîtanya ve li Sêmêlê 1921 û ma ji teban heta rûdanên 1933 ew neman nemane li Sêmêlê. Piştî 1950 teban sê mal têne Sêmêlê ji Asûriya disa zivirin piştî van rûdanan. Li 1961 ji netîca an encama şoreşa Eylûlê û xirabkirina gundan 17 malê diyê fela ji Sêcê û Qeşefirê têne Sêmêlê. Ev ê tiştekî jî kurtiyekî li ser mêjûya Mesîhiya li Sêmêlê. Li Sêmêlê Êzdî lê hebûn. Êzdî lê hebûn. Em şên zivirîna serdemê an destpêka damezrandina mêrnişîna Dasin. Sedîq Demelocî ku yê şaraza vî babetî de dibêje di nîva qernê duwazdehê mêrnişîna Dasinê hate damezrandin. Nîva qernê duwazdehê. Heta qernê şazdeh. Taban yê heye jî dibêjin ne qernê sêzdeh heta şazdeh. Yê heye jî dibêjin ji qernê çardeh heta şazdeh. Bes muhîm em ê bêje evê fetrê hemî mêrnişîna Dasin ev dever hemî tabiî wê bû. Û dibêjin ji bingehê wê hindekî dibêjin Duhok bû, hindek jî dibêjin Etrîj bû. Çi ew bi çi ew bi her du jî nêzîkî Sêmêlê ne. Her du jî nêzîkî Sêmêlê ne. Yanî êzdiyatî li Sêmêlê hebûye kêmî ji qernê sêzdeh û heta qernê şazdeh li bin sîbera mêrnişîna Dasin. Mêrnişîna Dasin heger lawaz bûyî û mêrnişîna Şêxan hate cihê wê bû mîratgira wê mêrnişîna Şêxan li piştî mêrnişîna Dasinê hatî. Ew jî taban li serdemê wê tiştê mezin çêbûyî, rûdanên mezin. Ji vê ji wan rûdanan fermana Mîrê Kora 1832 yê fermana Mîrê Kora taban ji netîca wê sêwê li ber keft û gelek wêrankirin jê peyda bû. Ji ke fermana Emer Rahmî Paşa ew jî 1892 netîca vê fermanê Êzdî di sera li Sêmêlê neman. Êzdî neman li piştî fermana Emer Rahmî Ferîd Emer Rahmî Paşa 12 sala bêje piştî fermanê di sera Êzdî hatine zirrandin bo Sêmêlê. Bo semedê teqrîben li 1909ê 1909ê îşaretê teyên Êzdî di sera li Sêmêlê hebûn. Êzdî di sera li 1909ê li Sêmêlê hebûn û piştî hîngê taban pitir beref etrafa ve diçin bi taybet deverên Xankê lêrê belav bûn. Ereb li Sêmêlê Muqabelata diyar bû ku min Ereb li Sêmêlê ne gelekî kevn in. Ne gelekî kevn in. Yani dibêje 1850 teqrîben 1850 vê vê xetrê. Belê. Seyda wekî ez dîv çûyîm Sê bira pêk ve meseleke xwîndarî çêdikin li Qamişlo berev deverê tên û li Semîna Akincî dibin piştî yanî muwafeqa wergirt ji deselatê. Ew kengî ye bêje ew mirova yê birayê mezin Salih Serhan e. Salih Serhan bi devkê Nevî Çil pêk bûye gula zalan. Ema teqdîra min tu çar babka hisêb ka 70 salî an 75 salî bite 1850 ve teqdîra min Ereb li Sêmêlê hebûn yanî îhtîmala berî 1950 jî be. Bes teqdîrî nîva vê sedeyê ye û her me gotî heta vê gertê jî. Heta vê gertê de û binemala Salih Serhan. Komedî merî çi kutî Sêwirê mayî. Bes wek wetîqa wetîqa dihat di mêjûyê de 1879 1879 wetîqeya heyî Salih Serhan ku ereb e, ji erebê Sêmêlê ye, yekî ji zengîn û dewlemendên gundê Sêmêlê ye wek wetîqa. Bes min gotî tiştê şefeqî û muqabelat dizivirîne 1850 û îhtîmala hêj wê ve tercih bide. Hebûna ereba ya hebûyê û heta wê deftê jî ew ereba taban sê bira bûn, ew sê bira wê deftê jî bûne îhtîmala 20 mala. Êt aslî, erebê sêmê êt aslî. Şînwar da gelek nebirajin. 2012 Dayra Afara Duhokê bi tensîqa gel camiaka Îtalî Girê Sêmêlê mesheke bo hatê kirin. Ji çku derîve bertanga. Evê mesha hatiye ku şînwarê nêheyl gotî heta û Amr Cumeylê gel got gote min me bajêrekî kamil Girê Sêmêlê dî. Bajêrekî kamil dizivirte serdemê Şilmanser Thalith, Şilmanserê Siyê ku teqrîben 850 berî zayînî ye. 850 berî zayînî Şilmanser Şilmanserê Siyê yek ji melikê fetra serdemê Aşûrî yê nû ye. Wekî dî ji Parêt serdemê Îslamî cerkek 1987 cerkekê parêt Îslamî nêzîkî 40 para bûn. Pitiriya wa fetra Emewî bûn. Îtîhadî li Sêmêlê hatiye dîtin. Mesheka Atharî sala 50 jî li Sêmêlê bi xwe hatiye kirin, girê Sêmêlê. Ewa jî disa tekîd kir ku Sêmêl wek şînwar zirte serdemê Aşûrî yê yê nû. Ev wek athar, wek şînwar maye hêşan. Weke mamosta wextê me xilas be tabiya babetê tê. Spas bo te û spas bo we jî. Bigor nekena. Gelek spas bo her sê panelîstên me yên hêja ku gelek zehmet kir û gelek mala we ava. Em geştin wê derencamî ku sênê yek ji wan bajêrên kevnar e, dîroka xwe heye, her wesa bi zava rewşenbîrî û çandî çendîn qonaxên cuda re derbas bûye. Gel evê çendê jî wek sernav, wek navê Sêmêlê çi hatiye, çi nehatiye her wisa bo me hemî jî diyar bî. Vê çendê em em dergehên hember vekolerên hêja berkin ku vekolînên baştir, nivîsînên baştir, pîrtir li ser dîroka me, li ser bajêrên me, Sêmêlê ji wan a kar li ser pê dikirin. Hûn ê em pitir xwe nas bikin, kultura xwe nas bikin û jiyana xwe nas bikin. Dubare gelek spas bo we. Me rêwresmekî taybet yê pêşkêşê me yê fermî bo mamosta Muhammed. Zor spas bo hêja wan, spasê taybet ji bo hevalên me, spasê ji bo peya û dayikê me. Rojî di daxwaza şagirek hêja zanistên mirovatî, Profesorê Alîkar, Diktorê Faxir Hesen Ceferi. İsmail Taha Şahin Spas mamosta. Sadri Silêvanê. Dubare spas.